Ve min ayatihi xelqus semawati wel ard ve ihtilafu alsinetikum ve elwanikum. Ya dîtirê inne fî zalike le ayatin lil alimîn. Gelo çima taybet Xwedê Teala bi taybetî gotiye lil alimîn yanî kesê zanyar ne gotiye lil alemîn, ne gotiye lil nas, ne gotiye lil mu'minîn, ne gotiye lil muslimîn yanî çima di vir de bi taybet gotiye lil alimîn. Kesê ku qîmeta ayeta Xwedê Teala zanê kesê alim yê zane ye. Kesê ku ma çima Xwedê Teala dibêje innema yexşallaha min ibadihil ulema. Kî ji Xwedê Teala tirsê? Kesê alim. Bêhtir meznaya Xwedê nas dikin. Rast e. Kî Xwedê Teala bêhtir îtîrafê bi ayetê wî dike? Kesê zana. Ji wê yekê dibêje kesê alim jî ayetê Xwedê Teala nas dike. Zanê ku ayetê wî çi ne? Ibreteke ji her kesê alim re, ji her kesê zana re. Ev kesê zana jî bi vê zanebûna hanê, bi zanebûna xwe didê xuyakirin ku ayetê Xwedê Teala ev in. Ev qiraeta hinê Seydayê Delal, qiraeta alimîn, qiraeta yani qiraeteka. Qiraeta cumhur yan jî pir qiraet çi dibêjin gotine lil alemîn. Alemîn. Lil alemîn. Fetha wê. Deh qiraat hene. Belê. Qiraat el eşr. Ev qiraetê dî lil alemîn yani fetha alemîn. Yani ji alemê hemû kar re. Mirovahiyê temamî. Ji mirovahiyê tev de re. Ji kesê bawermend re. Ji kesê zane re. Ji kesê ku ji Xwedê tirs re. Însanê bawermend, însanê rast di baweriya xwe de wê îtîraf bike ku her însanekî rengê wî heye, zimanê wî heye, Xwedê Teala wilê daye wê wilê bimînê. Her kesekî bimînê ser zimanê xwe, bimînê li ser rengê xwe. Kesê kî nas dike? Kesê alim û bi qîraeta din jî alem hemû jî. Kesê di baweriya xwe de rast. Tu werê bêje gelo nexwe çima hinek hene vê îtîrafa he nakin? Çima hinek hene dijî vê ayeta hinê disekinin? Dijî vê qudreta hinê, dijî vê hikmeta Xwedê Teala ku insan zimanê erebî dayî, zimanê kurdî dayî, zimanê farisî dayî, zimanê em bêjin îngilîzî dayî, her kesekî bi zimanê xwe ya. Ev navêca ev derketina bi rastî jî derketina ji xeta baweriyê. Derketina ji xeta ku Xwedê Teala ayet çêkirîn. Ev hikmeta hinê, ev qudreta hinê heger insan bawermendê rast e tê gorî vê hikmeta yan jî vê qudreta hinê bê ya ku Xwedê Teala insan li ser dayî.